Torên mîdya civakî di cihana îro de yêt bûne diyartirîn platformên ragihandinanî. Malperên mîdya civakî dezgehên ragihandinên serbixwe ne bêy hebûna navbijekê ku her kesek dikarit bibte peyamnêr û bîner û guhdar. Sosyal medyayê zor bihêz xwe li ser civakê sepan çavkaniyeka giring e bo rojnamevan û dezgehên ragihandinê û heta guherîna raya giştî ya cîhanê û ya xwecihî derbarey pirsên rojevê. Lewra hikûmet, ofîsên fermî û kompanî û kesayetiyên olî û siyasî û akademî û tevaya civakê heta ku zarok yêt bûne bikarhênerên mîdya civakî. Ev tora amêre bo gehandina zanyariyan û azadiya bîr û rayan û nehêlana berbendan û kêmkirina astê cudahiya kulturî di nav civakan de. Yekem tora civakî berhemê kompaniya Microsoft bû bi navê Six Degree û li dîfra çendîn torên dî peyda bûn. Digel destpêkirina vê salê hejmara bikarhênerên Facebookê gehişte 1.9 milyar kesan û 700 milyon kesên dî Instagramê bikar tînin û 328 milyon kesên dî Twitterê bikar tînin û 150 milyon kesên dî Snapchatê bikar tînin ji bilî hezaran malperên dî. Civaknas bawer dikin bikarînana hemû curên mîdya civakî bandoreka dualî heye. Dikare hizirmendiye û şaristaniyetê belav biket bi awayekê eger digel armancên civakê rê bikevit û jêdere bû perwerdê biriya lê guhartina zanyariyan û peydakirina civakeka saxlem û çalak û guherîna helwîstan û li hev înana raya giştî. Ew li hev înana raya giştî bû nimûne li bihara welatên erebî bi başî xuya kir û bi şoreşên Facebookê hatine nasîn. Ez bawer dikim yek ji tiştên pozîtîv li demê cîhanbûnê de hebûna jimareka şêwazên medyayî. Tu dikarî zanyarî û şarazayan di gel xelkê li seranserî cîhanê parve bikey. Her wisa parvekirina kulturên cuda ku karekî baş e û xweşiyek e. Serokê Amerîka Donald Trump bi dirêjahiya kempêna hilbijartinan û piştî destpêkirina serokayetiya wî Twitter wekû dezgehek yan platformeka taybet bû siyaseta xwe bi kar anî. Li heman dem de dijberên wî 1 milyon jin li Washington li hev înan dijê siyaset û helwîstên Trump. Mîdya civakî tuxîbekê bo hêviyên xwe nanasit û ta astekî bilind yên bûyîna kompaniyên afirandina zanyarî û alavan. Kompaniyên here mezin ên cîhanê bo zêdekirina astê kirîn û firotina reklamên mezin bi riya mîdya civakî dikin. Lê digel van hemû şêweyên başên bikarînana mîdya civakî aliyê xirabê xwe heye. Tirs heye ji destdana taybetmendiya bikarhênerên sosyal medya û şêlîkirin û têkdana kulturî û belavkirina propagandên şaş û lawazkirina şiyanên kesî û dabirana endamên yek malbatê ku di nav yek avahî de dijîn. Ev e her wisa aliyekê negatîv heye ku tu demekê dirêj digel telefona xwe derbas dikey û dema belavkirina her tiştekî tu xwe ji malbata xwe cuda dikî û dema nan xwarinê dûr dikevî û ev ye xirabiya wê. Digel qenc û xirabiya mîdya civakî van kompaniyan berpirsyaretiya xwe heye. Digel belavbûna azadiya bêsinûr û sîstemê cîhanîbûnê di nav her komelgehek de berpirsyaretiya civakî li gor qanûn û rênmayên wê civakê heye. Azadî maf û erk û li heman dem de berpirsyaretiye. Berpirsyaretiya hember civak û welat û kultur û pêşerojê ye. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.